قرية الهيلشة والكومينات التابعة لها، ونشكر كل الرفاق الذين ساهموا بالحضور إلى هذه الوقفة الاحتجاجية ضد الهجمات الوحشية على المدنية والأطفال الأبرياء. باسمي كأم وباسم كل الأمهات نوجه رسالة على الذين قاموا بقتل الطفولة البريئة والأطفال العزل وقتلوا فيهم ربيع الحياة والمستقبل، لأننا كأمهات لا نقبل أن يقتلونا ويقتلوا أطفالنا بهذه الصورة اللا أخلاقية. دعوة لكل الأمهات الصامدات في وجه العدو أن يخرجن من دائرة الصمت القاتل. منا كأمهات تقبل أن يقتل ابنها، من منا تقبل أن يقتل ابنها أو بنتها أمام أعينها؟ طبعا لا يوجد على وجه هذه الأرض أما أن تقبل أن تفقد فلذة كبدها. لذلك نقول باسم كل الأمهات وحصريا أمهات الشهداء: يسقط أردوغان الخائن، قاتل الطفولة، قاتل الأطفال الأبرياء، ولتعيش المقاومة، تعيش المقاومة، تعيش المقاومة. Fidan Fethî miqarê xwedê Tirk li me dixeye. Ana çiz hebe me ku va zarokê hûr heye ku Tirk lê dixeye. Ma bira herne cî ku derê hane ewlê ma cen ser va zarokan çi digerin. Va zarokana gîhay me tayê min ku li va zarokan dixeye. Ez kî çi bêjim? Seba ma zarokan tiştek tune ne. A cî rehetî arê xwe bi ser va zarokan de berde. Çi seba me va zarokan heye na? Herê dixwaze ku sirşerê xwe di nav çavê me berde ku miletê me ji girê spî meselen der û beran gişkî derkeve herê. Mana çawa xwe ku ser vî miletî şebî heye. He çend ran berê dîsa li Tirkiyê li maleke Kurd xistibûn li hev de tar û war kiribûn tiştek ser tê de nehiştibûn. Mana çi seba me va zarokan heye van malbatan heye ku nav çavê van malbatan de şerê xwe berdide. Çi îşê xwe pê heye. Em ji der Her roj şer e û ser me ya şer e. Ma mimkîn e talî berê xwe ku dakin herine. Bes e bira vî şerî xwe nav çavê me derxe. Erdogan bira dûr e me keve. Bes e. Bes e mana Rûsya û nîzamê li Eyn Îsayê rûniştine. Wextê paristinê vî gelî nekirin û paristinê vî şebî nekirin Rûsya û nîzamê li vir çi digerine te. Wextê ku şerê Tirkiyê nav çavê me dihat bira biqelîne herin. Bira li vira nehewin. Wextê ku îro paristinê va zarokê me nekirin. Şebê me nehiştin. Em gij malê xwe hecir bûn, em girê zîr û saw bûne, bes e bira qe newî derkeve here. Wextê ku îro paristinê me nake. Ca me çi digere? Bira here. Berê kê derê rehetî ye, Tirkî arê xwe di nav çavê wir de vedimirîne ye. Bira biqelê bes e, bes e vê arî xwe bira di nav çavê me Kurdan derxe. Kurd girê zîl kir, riswa kir, keç û xortê me neştin. Em gij malê me hecir kirin bes e êdina ji tirkan re bes e. Bes e wextê gijkê li vir rûniştin parastinê me nekirin. Ma nav vê malbatê çi kiribû hayî me tayîn bû ku di nav cayê vê malbatê de lêxistin. Wextê kes pişta me tune ne bira dûrxeyo nav me bikişin herin bê em ne pişta wan e. Bira ku herin qediyo bes e êdina. Em mirin bû serê çend sal êdina ne zarokê me hiştin ne mala me hiştin tiştekî me nehiştin. Em gî talan û wêran kirin bes e êdina jê re. Kî ji tirkî re heya kê derê?